rojeva Mexmûrê. Ji bernameya rojeva Mexmûrê dema ji guhdarvanên hêja. Di vê xeleka bernameya xwe de em ê bal bikişin li ser çalakiya greva birçîbûnê girtiyên azadiyê. Wek tê zanîn ji 25 Adara 2021 ve agahî ji Rêbera Pû neyê girtin û bi tu şêwazî ne malbat û ne jî parêzer nikarin hevdîtinê bi Rêbera Pû re pêk bînin. Ji bo ku ev tecrîd bê şikandin û Rêber Apo bi fîzîkî azad bibe, li welat û derveyê welat gelek çalakî hatin lidarxistin û meşek ya azadiyê ber bi Gemlik ve jî hat pêkanîn. Her wiha pêngava dîrokî ya ji Rêber Apo re azadî ji pirsgirêka Kurd re çareserî li seranserê 74 welatan hat ragihandin û xwedîderketinek mezin a gelên biyanî ji Rêber Apo re derketiye pêş. Di 27 ê Mijdarê de jî girtiyên siyasî yên li girtîgehên Bakurê Kurdistan û Tirkiyeyê ji bo azadiya fîzîkî ya Rêber Apo û rakirina tecrîdê dest bi çalakiya greva birçûnî ya dorveger kiribûn û wê ev çalakî heta 15 Sibata 2024 an berdewam bike. Em ê vê mijarê bi mêvanên xwe re biaxivin. Mêvanên me Endama Koordînasyona Meclisa Îştar Sultan Yildiztan û Hevberdevkê Komîteya Tenduristiya Wargehê Hesen Seyhan li gel me ne. Hûn bi xêr hatin. Sax bin, spas ya dikim. Sax bin, spas dikim. Gelek spas dikin. Em ji Heva Sultan dest pê bikin. Ev demek dirêj e tecrîda girankî li ser Rêber Apo tê meşandin. Em dizanin kengê dewlet tengav bûye û vê tecrîdê hîn girantir dike û dişidîne. Gelo dewlet çima ev qas ji fikrên Rêber Apo ditirse û naxwaze ev fikir belavê cîhanê bibe yan jî bigihêje gel? Belê, di serî de ez silav û rêzê xwe ji bona Rêber Apo girtiye heps û zîndana ez rê dikim. Ji bona malbatê girtiya ku îro ketine Yanî çalakiyê ku ji bona rêbertî, ji bona girtiyê xwe ketine çalakiyê em wan silav dikin. Rastî we got yanî ji bona Rêber Apo eva bû demekî dirêj e 25 sal e. Di nava wan 25 sala de bê navber ku tecrîta girankirî, tecrîta ser tecrîtê lê tê birîn. Yanî di nava van 25 sala de mehek nîne yanî du meh dikeve arê meha sisiya îlahî tecrîtekî nav tecrîtê de li rêbertî tê birîn. Ew jî çima dewlet em dibêjin ku nêzikatiyê dewletê ji bona rêbertiya me ji ber ku ji bo berjewendiyê xwe heger ku îro serokatî re hevdîtin bide çêkirin yanî tirsa dewletê ew e ku hevdîtin bide çêkirinê de bawer bikin ku ev şerê di nava Tirkiyê de di nav ara pkk û Tirkiyê de yê bi dawî bibe. Yanî bi fikrê rêbertî Em di wê baweriyê de nin ku rêbertiya me yê çareseriyekî bike pirsgirêka Kurd û Tirk. Ji ber wê jî dewleta Tirkiyê hewqasî bi tirs, bi xof nêzîkî rêbertiya me dibe, nahêle abûqatê wî, malbata wî, malbata wan girtiyê li cem ku herin bi wan re hevdîtina bikin. Her mehê, her du meh carkî kardiyanê li cem rêbertî têne guhartin. Ji ber ku dengê rêbertî dernekeve ji derve. Ji ber wê jî yanî zîhniyeta Erdogan û MHP Akp û MHP nahêle ku hevdîtin bi rêbertiya me re were kirin de. Yanî em wisa di vê baweriyê de nin ku tirsa dewletê ev e. Yanî nahêle ku şerê dara yanî pevçûn û şer û hizûrsizî û girtin û îskence bi dawî bibe. Ji ber wê jî nahêle ku rêbertiya me re hevdîtin were çêkirinê. Yanî ev li ber çavê dinyayê hemî ev tişt tê kirin. Hema dinya li hemberî wî jî bêdeng dimîne. Ji ber ku îro hovîtiya dewleta Tirkiyê li ser gela dike, li ser rêbertiya me dike, li ser gelê Kurd dike, li pêş çav e. Hema mixabin îro dinya hemî bêdeng e. Wekî CPT ez dibêjim, ji bona hevdîtinê girtiya ku dibe em mafê însanetiyê, mafê mirova diparêzin, ev bêdengiyê wana ciyê şermezariyê ye. Ji ber wê jî yanî em dibêjin fikrê rêbertiya me fikrekî azad e ku naxwaze şer û pevçûn û ev tiştane çêbibin, dewlet ji fikrî wî dirtise nahêle hevdîtin pê re çêbibin. Yanî em di wê baweriyê de in hemî pirsgirêk ev e ye. Demê ku hevdîtin bi rêbertî re dihate kirin, Rastî yanî rewşa rewşa Tirkiyê bi xwe meriva didît çawa ye. Yanî kete rewşekî aşîtiyê, rewşekî biratî, rewşekî wisa hate jiyankirin. Hema Rêbertî bi fikrekî azad, bi dilpakiyekî, dilpaqijiyekî nêzîk bû. Hema dewlet di pişt ve yanî bi rastî jî îxanet dikir, xwayîntî dikir. Demê ku Rêbertî bangawazî kir, gotin bira yanî sîlah daynin, bêçekî filan bira were bikaranîn, êdî şer çênebe filan bibe. Hema dewletê wî çaxî hewqas hevalê me şehîd xistin. Yanî nêzikatiyê dewletê, em bêjin heger ku ji Rêbertiya me tirsa dewletê ji ser Rêbertî çi ye, mesele hemû eve ye. Yanî îro heger dengê Rêbertî bigihîje gelê Kurd, yanî telîmatekî ku ji Îmralî derbikeve, Kesin kesin yê were pêkanîn. Ji ber wê jî ku gelê Kurd tev ne ku gelê Kurd tenê. Yanî îro gelê azadîxwaz çi irq dibin, cis dibin, yanî yê dewletê cuda cuda dibin, ev fikrê Rêbertî hatiye hezkirin, hatiye beyankirin ku her kesek vî fikrî bi rastî jî ku mane didê de dipejirîne. Lê hema dewlet nahêle ku dengê Rêbertiya me derbikeve. Yanî dibê bira dengî wî negihîje ji derva de ne wek jin, wek ciwan, wek gel giştî nahêle ku kesek dengî wî bibihê tirsa dewletê bêhtirê xwe eve ye. Yanî me got pêngava aşîtî biratiyê de me ewa helwesta dewleta Tirkiyê li hemberî gelê Kurd hember gelê Tirk. Ne ku em em nabêjin gelê Tirk tev wisa ye. Yanî hin kesê ku berjewendiyê wan tê de hene, hin kesê ku li ser xwîna zarokê feqîr û fiqara xwe jiyan dikin, meseleyê wan hemî ev e. Yanî ev naxwazin ku hevdîtin çêbibin, ev naxwazin ku rêbertiya me di wir de dengî wî negihîje gelê Kurd, gelê azadîxwaz. Yan tu dibêjî fikrên serokatî dawîanîna kapîtalîzmê, dawîanîna dagirkeriyê ye? Eynî wisa ye. Yanî em dikarin wisa binirxînin. Yanî heger ku Rêbertî fikrî wî derkeve ji derva wek gelê cîhanê, gelê Kurd, gelê Tirk, gelê Ereb, Fars, rastî jî yanî fikrê Rêbertî îro heger ku kîtabê Rêbertî meriv dixwîne, mirov dizane ku felsefeyekî çiqasî bi mane ye ku jiyana însana de azadî çêbike, jiyana însana de wekhevî çêbike, di jiyana însana de aşitî çêbike. Yanî em bi xwe xwe wisa yanî demê ku meriv kîtabê Rêbertî dixwîne îro cîhan hemî van tiştana yê ku têgihîştî, yê ku aydin in, yê ku wey gotî felsefa Rêbertî fêm kiribin van tiştana hemiya ji xwe dizanin. Gelek spas dikin. Belê heval Hesen ji bo ku ev tecrîd bê şikandin û Rêber Apo bi fîzîkî azad bibe, gelek çalakî hatin lidarxistin. Ji çalakiya Nobetê Edaletê bigire heta çalakiya greva birçîbûniya girtiyên azadiyê, bi wê ve girêdê ji çalakiya Nobetê ya li Wargeha Mexmûrê bigire heta çalakiyên derveyî welat. Her der li ser lingan e. Her wiha pêngava ji Rêbera Pir Azadî ji pirsgirêka Kurd re çareserî ku li seranserê 74 welatan hatiye ragihandin, dengekê mezin vede û xwedîderketinekê mezin jê re çêbûye. Yanî hûn van çalakiyan çawa dibînin û taybet jî girîngiya çalakiya grevê birçîbûna girtiyên azadiyê çi ye? Em jî di serî de silavê xwe ji bo Rêber Apo û hemî girtiyên azadiyê û çalakvanên ku niha li hemî derê her çar aliyê dinyayê me dikarî bêjîtin hem li zîndanan hem li wargehê hem li derve hem giştî cîhanê yanî we jî got 74 welatan ku Dest bi çalakiyê kirî ji bo hem azadiya Rêber Apo hem jî statuya Kurdistanê. Em silav û rêzê xwe dişînin ji bo hemiyan û silav dikin çalakiya hemiyan. Û girîngiya van çalakiyan elbet ji ber ku çi derê dinyayê de tişteke wisa nehatiye dîtin. Rêberekî ku rêberê Gelan, min dikarî bêjî ne tenê rêberê gelên gelê Kurd, rêberê hemî gelên azadîxwaz, gelên cîhanê yên bindest yê ku ronahiyek ji bo hemî gelan, her her cinsek, her netewek, her olek, ol û baweriyek, her irqek, heta her lawirek, hem Tiştê ku li ser rûyê erdî her zindiyek ku azadiya xwe, wekhevî û azadî û bi mafê xwe yê çandî, ziman, wekhevî jiyan biket, rêbereke hû wek Rêber Apo derkeftî û hinde sala hem zîndanê de girtiye, ji derveyî girtinê jî sê salan zêdetir e di tecrîdeke bin tecrîdeke herî giran de û li beramberî wê berxwedaneke bê hempa yanî yek saniye jî ji ew ê xwe gav pa şûnda naavêcît. Ji bo wê jî roj bi roj tecrîdê ji beramber girantir dikin. Beramberî vê jî elbet yanî beramberî rêbertiyeke ho ku ji bo mafê hemî gelan, hemî Ji zindiyê ser rûyê dinyayê ku nirxekê herî pîroz e yê ku dema li beramberî wî ewqas tecrîdekê giran heyî û wateya çalakiyê ku ji bo rêbertiyê tiştekî herî girîng e ji bo me ji nan û av pêwîsttir pêwîst e ji bo ne tenê ji bo gelê Kurd an Gelên Kurdistanê an Rojhilata Navîn jiyan dikin heta giştî gelên cîhanê. Ev yêdî her kes bi xwe. Ev tesbît bûye, îsbat bûye ku ji bo rêbereke ji bo hemî gelan e û manifesto bîrdoziya Rêber Apo ku ji bo menfîetê her zindiyekê ye, ji bo vê însanê ku xwendî yê ku Rêber Apo hinek famkirî pirtûkê tê xwendîn, gehiştiye wê qenaetê ku Beramberî pergala heyî, pergala kapîtalîzmê ya ku mirovahiyê mirov dikarî bijî yanî êdî ber tunebûnê ve dibet yanî qels bûye êdî ber tunebûnê ve dibet. Hemî tiştê ku hilberînin ji dijberî mirovahiyê ye. Yê ku ji beramberî vê jî Rêber Apo pergala Rêber Apo ye, bîrdoziya Rêber Apo ye. Ev gelên cîhanê jî gehiştine vê qenaetê. Ji bo wê belkî demekê berê li 74 welatan her kes gelan nav wan welatan de rabîne ser xwe wisa ewek daxuyaniyek hevbeş dan. Îşte ji bo Rêber Apo azadî, ji bo Kurdistanê statuya siyasî, ji ber ku her kesî digehiştiye qenaetê ku ew ji bo menfîetê her zindiyekê, hemî gelan e, her zindiyekê ji bo wê tiştekî herî pêwîst heta ne tenê ev çalakî ne hatine destpêkirin, Ji vê mirov hêj pitir, xurttir beşdarî çalakiyan bibî li her aliyê cîhanê. Yanî çi ji destê kê were, însanekê ku bêjî ez rastî jî ez mirov im, ez ji bo mirovayê dixwazim tiştekî baş çêbibît, gerek her kes cihê xwe di van çalakiyan de bigît û vê çalakiyê roj bi rojê xurt bike. Belê dema ku wek kurdek tu dibînî ku li dervê welat gelên biyanî xwedî derketinek ya bi serokatî re derdikeve, hûn wek kurdek çawa hîs dikin? Ev ê wek kurdek gerek di serî de mirov vê bibînît. Heger îro li dervey kurdan jî gelên dî jî ewqas deyerê dene Rêber Apo, ewqas Girîngiya Rêber Apo ji bo mirovahiyê yanî girîng dibînin ku Rêber Apo ji zîndanê derkevî fîzîkî azad bibît. Ev tê te wê wateyê ku zaten Rêber Apo daye îspatkirin ne tenê ji bo gelê Kurd û hele ji bo hemî gelên cîhanê me got. Ji bo vê ji ber ku yê herî zêde belkî nav gelan de di yê ku hatiye perçiqandin û çewsandin û yê ku her tiştê wî hatiye tunekirin yek jî ji gelên herî ew gelê Kurd e û rêberek Yehûd nav me de derkeftî gerek di serî de wek gelê Kurd Heta ku însanê dervey kurdan madem lê xweyî derdikevin ji ber ku ji bo hemî gelan azadiyê dixwazît, wekheviyê dixwazîtin. Ji bo vê gerek em gelê kurd hem pir pê şanaz bîn hem jî çi ji destê me werît em ji bo azadiya Rêber Apo em bikin. Tiştê bikevîte ser milê me. Em em dibînin li Bakurê Kurdistanê nobeta edaletê heye, li Wargeha Mexmûrê jî çalakiya nobetê heye. Û bi wê ve girêdayî çalakîvanên greva birçîbûnê jî, çalakiya greva birçîbûnê jî heye. Hûn van çalakiyên ku di Kurdistanê de çawa dinirxînin? Ev di serî de em bêjin gerek gelê Kurd me wek kiriba ku hevalê ku bi xwe bi xwe jî bi salan e, yanî hindek heval nêzîkî sih sal e di zîndanê de ne. Me nehêla bigehîte wê astê ku ew heval dîrek bikevine rewşeke hû de ku Çalakî dest pê bikin. Pitirê xwe ji derve, însanê me yê ji derve gelê Kurd giştî li her çar parçan û li derveyî welat hemî cihan hem me çalakiyê pir xurt dabana destpêkirin pêşengdî me kiriba ema pitirê xwe ji ber ku hinek zeîftiyê me dimînîtin carê dî ku ew dimînî dihêlîtin ku di serî de hevalên zîndanan bikevine dewrê. Ema carek dî gerek madem hevalê di zîndanan me ku hindek belkî sih salan e bin şertê herî giran de ew jî di li ber xwe didin wan zînan zîndanan de gerek em we bikin ku hem sivikatî ser wan çêbibît hem Rêber Apo ew jî Rêber Apo ve azad bibe yanî gerek ji derve gelê Kurd We biket û heta ku madem gelên cîhanê jî alîkariyê dane me, destekê dane me vê çalakiyê, gerek em hêm hêj pitir wek gelê Kurd erkêkê xwe yê herî pêwîst bibînin û çalakiyê xwe xurttir bikin. Ji bo ku demekê kurt Rêber Apo azad bibît û gelê Kurd û hemî gelên cîhanê bigehine azadiya xwe. Spas dikin. Belê heval Sultan, dema mirov temaşe dike, rastî ji mirov dibîne ku fikrên Rêber Apo. Azadiya tevahî gelan e. Tî mînakên ku girtî ji bo girtiyekî din çalakiyan li dar bixe yan ji bo wê bikeve çalakiyê de tî mînakê di dîrokê de jî nînin. Lê girtiyên azadiyê yên ji doza PKK û PAJK'ê di bin şert û mercên herî zehmet de ji bo azadiya fîzîkî ya rêberê xwe di çalakiya greva birçîbûnê de ne niha. Gel ev ruh û hêz ji ku derê tê? Azadiya rêbera pû ya fîzîkî ji bo girtî û tevahî gelên bindest tê çi wateyê? Belê. Niha bi rastî heger ku em bînine bîra xwe demê rêbertiya me hatî girtin, bi deha însana agir berda canê xwe. Yanî meriv wan roja tîne ber rojê ku îro em tê de jiyan dikin, demê ku wan însana bê teredut agir berdane canê xwe, ne wisa qolayî ye, ne wisa rehet e. Ji ber ku tiliya însana agir digirê de çiqasî canê mirov dişewite. Ma îja ku meriv agir berde bedenê xwe, ji ber wê yanî ev pir mane ye, maneyekî pir mezin e. Ji ber wê ji wê rojê heta roja îro berxwedanekî bê hempa tê meşandin. Yanî me got ya di şexsê Rêber Apo de îro girtiyê zîndana ku heger ew girtî jî di nava tecrîta de nin, nexweşiyê wan hene nahêlin herine nexweşxana, nahêlin tedawî bibin, Li ser wî, wan û êş û janê di zîndana de jî zulma li zîndana tê kirin jî ji bo Rêbertî îro dest bi çalakiyê kirine. Mînakê ku ji bo Rêbertî yanî tu gela de, tu serokatiya de, tu tu dera çênebîye. Heta nîniho yanî em hatin emrê me hinde bû, hewqas girtiyê dinyayê çêbûn wekî Rêbertiya me xwedîderketinekî bi dil û can ku bi rihê xwe, ku bi canê xwe ku fedayê Rêber Apo bikin, Di dinyayê de mînakê wî nîne. Rastî jî nîne. Ji ber wê yanî me got ew kesê ku agir berdane canê xwe şehîd ketin. Di şexsê wan de em hemiya bi bîr tînin. Yanî hevalê jin îro di zîndana de nin. Îro heger ku mualemekî ku li ser hevalê jin jî têne kirinê de ku ji bona Rêber Apo ketine van çalakiya de em wan silav dikin bi dil û can. Hevalê ku di zîndana de ji yê me yê siyasî bigire yê PKK bigire yê paşkê bigire. Em hemiya silav dikin bejna xwe li ber wan ditewînin berxwedanê wan î ku pîroz berxwedanê wan î bi nirx re. Ji ber wê me got yanî mînakê Rêber Apo kêm in lê xwedîderketina ku îro gelê Kurd wek wek gelê Kurd ez dibêjim yanî em behsê hevalê girtî zîndana de nakin bes gelê Kurd gere xwedîderketinekî xurt bike. Îro em piştgiriya girtiyê xwe bikin. Ji ber wê jî yanî fikrê Rêber Apo bi tu kesekî re heta niho nehatiye ser riyê cîhanê. Ji ber wê ku ew girêdanekî wisa bi xurt, bi zanebûn, bi felsefîk ku nêzikatiyekî wisa ji bo Rêber Apo ku hetanî dikevine yanî van çalakiyê giranbiha. Ji ber wê jî me got yanî fikrê Rêber Apo him dewletê dinyayê ne ku Tirkiya. Îro heger ku Mossad e, heger ku ev dewletê komployê navnetewî bi hevdû re pêk anîn, îro hemî ji fikrê Rêber Apo dirtisên. Heger ku fikrê Rêber Apo derbikeve ji derva de, pîlanê wan û pueyê wan hemiyê têk biçin. Ji ber wê ji ku xwe ser piyê xwe bigirin, nahêlin ku Rêbertiya me ji zîndanê derbikeve, nahêlin ku Rêbertiya me azad jiyan bike. Ji ber wê yanî êdî ev tiştane gelê Kurd tev van tişta dizanî. Ji xwendevanekî bigire, ji însanekî 90 salî bigire, hemî êdî dizanin ku Rêbertiya me çima di van şert û mercê tecrîtê de jiyan dike. Yanî tu ji zarokekî jî pirs bikî, dibê dewlet ji Rêbertî tirse loma nahêle Rêbertiya me derbikeve. Yanî fikrê Rêbertî fikrekî azad e, fikrekî felsefî ye, fikrekî îdeolojîk e ku ji ber wê jî dewlet nahêle hevdîtin çêbibe, nahêle azad bibe. Me got ne dewlet tenê, hevalê wan û hevkarê wan yê ku îro xwe ji bona berjewendî ji bo pera xwe difiroşin, ev tiştane xayînê, xayînê di nava Kurda bi xwe de, hevkarê dewleta Tirkiyê, belkî bi destê hemiyan e ev komplo nahêle ku Rêbertiya me azad bibe ku em pê re azad jiyan bikin. Yanî fikrê Rêbertiya me heta niho nehatiye ser riyê dinyayê, me got jî ne wisa rehet e ku her kesek ji bona şexsekî bikeve heqa çalakiya bedenê xwe bişewitîne, çi tişta hate xwestin ji bona Rêbertî gelê Kurd yê ku berxwedan bilind kirin pêk anî. Du çalakiyên ku te behs kirî xwe şewitandin, çalakî grevê birçîbûnê ne di roja me îro de dest pê kirine. Salên notê heta niha berdewam in. Taybet jî serokatî li dijî xweşewitandinê ye. Ji ber ku tu ca serokatî negotiye. Girtiyan ji bo min bikeve çalakiyekê dijî. 2017 jî mînakê herî berbiçav e ku bi agahiya serokatî bi peyama serokatî dawî li çalakiya greva birçîbûnê hate kirin. Yanî di vir de mesela girtî rastî ji bo serokatî xwe feda dikin. Yanî ruh ev ruh ji ku derê tê? Niha bi rastî heger ku Rêbertî pêşiya van çalakiya negirtiba, negotiba yanî çalakiyê xwe şewitandin, xwe kuştin, xwe întiharkirin tiştê wisa nekin, bawer bike ku Rêbertî pêşî negirtiba belkî niha bi sedê dî çêbibûn. Yanî îro ez vê bêjim heger ev tecrîta girankiriye li ser Rêbertî, dayikê wekî me dikarin xwe bikine qurbana Rêbertî. Ew ji çi tê? Ji hezkirin tê. Yanî ew ji hezkirineke rast tê. Belkî yê dinyayê, serokê dinyayê ji bona pera ye, ji bona berjewendî ye, ji bo miaşekê ye, ji bo nizanim çi ye. Yê me tu tiştekî wisa madiyet tê de nîne. Yê me bes maneviyeta hezkirinekî ruhî ye, hezkirinekî rastiyê ye. Ji ber wê jî îro heger ku ciwanê kurd, gelê kurd yê ku îro xwe ji bona Rêber Apo feda dikin, îro ev girtiyê me yên hot hepsa re dest bi çalakiyê kirine. Qey em çi zanin kîjan heval şehîd bikeve kîjan bimîne. Yanî dîrek xwe dikine qurban da. Ji ber wê ev ne ku Rêbertî dibê ji bo min we bikin. Ev bi xwestek e, ji dil e, ji hezkirin e. Yanî ji hezkirinekî manewiyetê Rêbertiya me ye ku ev însan xwe dine ber vê. Ey me got jî, yanî Rêbertî heger pêşî negirtiba, hêrsa nava dilê me de îro heger ku bi şev û roj însan nikare di mala xwe de çavê xwe bide ser hev xew bike ji bo Rêbertî, bawer bikin ku niho gelek tiştê cuda cuda yê çêbibûna. Belê spas dikin Heval Hesên niha li tevahî girtîgehên Bakurê Kurdistan û Tirkiyeyê ruhê Mazlûm û Kemalan tê jiyankirin. Li çiyên Kurdistanê jî ruhê Egîd û Zîlanan berxwedanek mezin tê pêkanîn. Gelo ev ruh ji ku derê tê, çi girandanbûna ruhê ku niha li çiya û li zîndanan tê meşandin hev ve heye? Hevalê ku destpêkê berxwedanan berxwedanvanên destpêkê yek wek hevalê Kemal Pîr dema Di gireva birçîbûnê de dibêjît dema jê dipirsin dibêjin em ji te re yanî çima ma tu hîn ji jiyanê hez nakî yanî ji te em ji te re çi bikin çi bînin çi bikin tu dest ji çalakî berde dibêjît ji ber ku ew qas em ji jiyanê hez dikin em ji bo jiyanê canê xwe jî didin em ji bo vê canê xwe feda dikin ji bo jiyaneke azad yanî ew qas Rêber Apo bingehê vê hereketê deynaye, jiyaneke ji bo mirovahiyê hemî ewqas jiyanekî rast û durist tê de hatiye avakirin. Ji bo wê însan bi rehet, bi ken, bi moral, bi coş çûyîne mirinê. Yanî bi dehan bi heta niha bi sedan hevalên wî rengî hem yê ku berxwedan vanê zîndan in û hem jî yê ku bi fedayî, bi ruhê fedayî ji derve çalakiyê cuda cuda yê ku xwe ji bo vî ruhî, ji bo vê jiyanê feda kiriye. Û heger îro jî hem di zîndanan de, bin wan şertê herî giran de hevalên ku 23 sal e wan zîndanan de jiyan dikin, Ji bo wê niha çalakî herî pîroz pêk tînin. Demê borî gelek hevalê ku ji bo wê çûne mirinê, çûne şehadetê û heta yek wek hevalê Xeyrî dibêjî îşte li ser tirba min binivîsin deyndarê welat, deyndarê Kurdistanê. Yanî ew qas girîngî didene vê jiyanê, vê bîrdoziyê, vê jiyana ku ji bo hemî netewan, hemî gelan, hemî zindiyan Rêber Apo bingehê wê deynoy. Ew qas girîng e. Li kî dera ku cihekî ku min rihekî ji bo azadî heye yanî însanekî ku bizanin rihekî azadî tê de ye, ji bo azadiyê tekoşîn biket, ev bi xwe dikene hedef û li beramberî vê Ew ruh jî berxwedanekî bê hempa nav şert û mercê herî giran de beramberî wê teknolojiyê, wê kîmyabarandinê heke îro jî bi salan e ber wan şertan beramberî wê teknolojiyê li ber xwe diden û hem Ev hîviya dijmin îş dikênin ku dijminê gotî em îşte demek kurd e em ê xilas bikin em vê operasyonê operasyonê dî her operasyona dikin êrîşê dikin ku em ê vê carê xilas bikin erê heta îşte demekî Soylu got em reqemê pêlavê wan jî zanîn hejmara wan em hemî zanîn beramberî wê dîsa ew ruh pêş dikevî yê ku îşte cihekî ku dilê wan de Li cihê ku ew şerê taybet ya wezareta em bêjin dilê ew ê de di Enqerê de heke çalakî. Pêk hatin ew ruhê fedayî pêk hat. Îro jî heke em bêjin dîsa li beramberî wê teknolojiyê dema ew dibêjin gelê xwe li ser wê ew ê îşte ji bo ku dîsa ekonomiya xwe ji bo şer bikarin eyar bikin her tiştê gelê xwe jî talan bikin ji bo şer eyar bikin û den sîleh û teknolojî li beramberî vê hereketê bi kar tînin. Îşte ji bo ku her carekî bixapîne bêjin îşte me xilas kirin kêm mayne nizam hejmareke çiqas ye û dema beramberî wê ew ruhê fedayî derdikevît beramberî ewqas êrîşan carek dî heval li ber xwe diden û êrîşê wan ji dikênin û niha em bêjin her êrîşekê êdî hor dibin tarmar dewlet xwe yanî ewekî wê namîne êdî mecbûr bin çin cihekî wek Cihê sivîl, cihê binesazî yê ku milet, yê ku ev çi qanûnê dinyayê de nayê te sûcê şer pêk tînin. Beramberî wan bê berxwedana heyî wan derbê ku ji hereketê hereketa Apocî wê ruhê Apocî dixwin çin vicar vê beramberî sivîlan, beramberî însanê sivîl kar tînin. Ew qas tengav dibin. Belê spas dikin. Heva Sultan her roj zilma li ser girtiyan zêde dibe û îşkence her kêlî berdewam dike. Di vê hêlê de Spîtî çima bêdeng e û pêwîst e Spîtî çi bike, kor û erkên ku li keve ser milê Spîtî çi ye? Îskenca dewleta Tirkiyê bi rastî jî yanî di derecê herî jor de ye. Lê hema çawa ewekî CPT yê mafê mirova dibêjin Komîsyonê Mafê Mirovan in yê CPT ne, çawa li hemberî tecrîta Rêbertî bêdeng dimînin, li hemberî bombardûmanê Tirkiyê bêdeng dimînin, li hemberî jin û zarok û nexweşxane û xwarin û vexwarinê gelê Rojava ku bêdeng dimînin, eynî wisa li hemberî îskence û Zulm û zordariya li ser girtiyê girtîgeha zîndanê Tirkiyeyê de jî wisa bêdengiyek heye. Bi rastî jî însan vî ehlaqî nabîne. Ev ne tiştekî ehlaqî ye. Baş e yanî hûn gelê Kurd dikine qurbana berjewendiyê xwe. Yanî yekî ku dibêje dibê ez îro ji bona aşitiyê ez aşitiyê re kar dikim. Ez îro heger ji bo aşitiyê kar bikim gerek ez wê bêehlaqiyê nekim. Bêehlaqiyetiyekî mezin e li hember girtiya, li hember rêbertiya me, li hember gelê Kurd tê kirinî. Yanî ev jî aha naçe. Yanî her rojek yê were ku ew ê ji wî hesabî bidin. Ji ber ku îro gelê Kurd ne ku îro ev bû yanî tê bîra me nayê bîra me ev zulm û zordariya li ser gelê Kurd heye, li ser girtiya heye. Me got îro bi hezara Jin, ciwan, extiyar ku nexweşiyê wan î giran hene ku nayêne tedawîkirin de, ku nahêlin bibine tedawiya de, ku dibin jî destê wana zincîr dikin, hewqasî, hewqasî zalim in, hewqasî ku rihê bisilmanetî bi wan re nîne ku wan însanê extiyar dibine ji bona nexweşxanekî bo tedawiyê jî destê wan zincîr dikin di nava destê polêz û gardiyana de, Rastî jî yanî însan dibîne ku meriv wê îskanca girankirî li ser girtiya meriv di şexsê wan însanê wisa de dibîne. Lê hema wey CPT wek dinya jî hemî li hemberî wî bêdengiyekî bêdengiyekî bêehlaqî heye. Yanî bêdengî hevkarê ji Heye yanî yanî ev dibe mirov wisa difikire ku ew hevkarê wan in. Îro çawa ku kimyasal çiyayê Kurdistanê tê barandin kesekî dengê xwe dernaxe hevkarî dike. Eynî wisa ye, ew jî hevkarê wan in. Ji ber wê jî yanî em daxwaziyê me ew e ku li erkê xwe, berpirsyariyê xwe xweyî derbikevin. Yanî em idî dibêjin bes e. Yanî rastî jî wek gelê Kurd, wek dayîk, wek jin, wek ciwan, wek giştî gelê Kurd em dibêjin ji bona vê îskencê, ji bona vê tecrîtê, ji bona vê bindestiyê, ji bona vê zulmê bes e dî. Belê em gelek spasî we dikin herî dawî em peyamên we bigirin. Ji bo azadiya fîzîkî ya Serok Apo wek wargeh hûn ê çi bikin, wê ve girêdayî xwedîderketinek ya ji bo girtiyan pêwîst e çawa be, malbatên girtiyan pêwîst e çi bikin di vê pêvajoyê de? Bangewaziya min ji bo hemî gelê Kurd bi taybetî û hemî gelên cîhanê yên bindest yên azadîxwaz ew e ku ji ber ku Her kesî dî gehiştiye wê qenaetê. Em hemî dizanîn kilîta çareseriyê ya pirsgirêka Rojhilata Navîn û cîhanê ya gelan hemiyan vê serdemê de Rêber Apo ye. Ji bo vê. Hem şert û mercê di Rêber Apo tê de wek tenduristî jî yanî û hem milê psîkolojî de milê tenduristî de milê her awayî yanî kî derê dinyayê ba însanekî ewqas bin sala di zîndaneke wê giravê de û di nava ew bin ewqas tecrîdeke giran de ne mimkûn e yanî ewqas li ber xwe de ba. Li beramberî vê hemî heger Rêber Apo li ber xwe didet û van nirxan diparêzî di roj bi rojê yanî ber ku roja îro jî heke dengê Rêber Apo derkevîte ji derve wê çözûma herî baş bo gelan bidetin û ev şerê tê tekirin, ev qetlîamê têne kirin, ev Rojane belkî bi yanî xwîn tête rêtin rojane tiştê ku ji derveyê exlaqê mirovayê tête kirin wê li pêşiya vê hemiyê bête girtin. Rêber Apo yek bangewazî wê pêşiya vê hemiyê bigihîtin. Ji bo vê em dibêjim her her kes kî derê bî bila bibîtin hem gelê Kurd hem gelên cîhanê taybetî gelên Kurd û gelê cîhanê Em destê xwe bideyne yek, gav bi gav çalakiyê xwe xurt bikin ji bo ku demeke herî nêz Rêber Apo fîzîkî azad bibît û ji bo ku hem gelê Kurd hem gelên bindest hemî bigihine azadiya xwe û ser vî esasî ez bangewazî dikim û carek dî ji ber ku îro roja qetlîama Roboskî ye ez hem Vê qetlîamê û hemî qetlîamê ku li beramberî gelan têne kirin şermezar û rûjeş dikem û şehîdê Roboskî û hemî şehîdê şoreşê, şehîdên destpêkê û heta yên herî dawî bi bîr tînim û bejna xwe li beramberî wan bîranên wan tewînim û ez spas dikem ji bo wan derfetê we dayîna me. Spas. Gelek spas dikin. Em peyama jî bigirin. Belê. Rastî niha bangawaziyê me ji bo gelê Kurd, pêhtir jina Kurd, jinê cîhanê, ciwana ku li rêbertiya xwe xwayî derbikevin. Niha îro heger ku jin dikare xwe biparêze, jin dikare di gotina bike, jin dikare di meclisa de, di ewa de cihê xwe bigire, fikrê rêbertî ye. Ew şansekî jinê ku rêbertî dayî, jin îro xwe li ser piyê xwe digire, rêbertiya me ev rênîşa me daye. Ji îro cîhan jî kîtabê rêbertî dixwînin ku jin dikare kar û xebatek bike. Yanî wisa yanî jin gihîştiye azadiya xwe. Yanî ev fikrê rêbertiya me ye. Em gazê hemû jina dikin, hemî ciwana dikin ku li rêbertî xweyî derbikevin, li girtiyê xwe xweyî derbikevin. Bangawaziya me ji bona hemû gelê Kurd, gelê cîhanê yê ku me got azadîxwaz, ji bona hemû girtiya, ji bo rêbertiya me em dibêjin ku xweyî derbikevin. Em dibêjin dîsa jî ez ji bona êrişê ser Rojavayê Kurdistanê ez dixwazim tiştkî bêjim. Heger ku derbekî mezin ji gerîla dixwe Berê xwe dide Rojavayê Kurdistan, naz Rojava de ku nizane jin, zarok, extiyar, cihê xwarin, vexwarin, vê zivistanê gaz, benzîn hemî ku bombardûman dike, mirov dizane ku dawiya Erdogan e, ku Erdogan bi xwe derdikeve Cumhurbaşkaniyê dewleta Tirkiyê ye ku derdikeve li ser çapemeniyê dibêje dibê nizanim 1500 gerîla maye em ê han hemiya tune bikin, ew ji wî û bavî wî zêde ji berê de dibêjin dibê me xilas kir û xilas kir û xilas nabe. Hetanî neviyê me jî mabin, tu carî tu carî dewa Kurd xilas nabe, em ê bi ser bikevin, serkeftin ya me dîsa ji hemî girtiya re. Ez silav û hezkirinê xwe rê dikim, em her tim li cem wan in, em ê çalakiyê wan piştgirî bikin heta tişta bikeve ser milê me wekî gelê wargehê jî em di çalakiyê de nin, çalakiyê me yê berdeyam bibin. Em dizanin ku qetlîama Parîsê jî nêzîk dibe, ew jî eynî girêdayî van komployê dewletê navnetewî ne. Em ê wî çaxî jî dîsa em ê her li ser piya bin, tişta ku bê xwestin jî wek dayîk, wek jin, wek ciwan, wek gelê wargehê em amade ne, hazir in. Bes têrê nake, em dibên gelê Kurd tev rabe ser piya, hemî dengê xwe bilind bikin, em rêbertiya xweyî derbikevin, em silav û rêzê xwe rê dikin ji bo hemû girtiya û rêbertiya xwe. Em spasiya we dikin ji bo ku ew derfetê we dayî me. Em spas dikin, serkeftinê dixwazin. Belê ji ber nixandinên giranbiha em gelek spasiya mêvanê xwe dikin. Sax bin, spasiya we dikim. Belê guhdarvanên me yên hêja, me di vê xeleka bernameya xwe de tecrîda girankirî ya li ser Rêber Apo û çalakiya greva birçîbûniya girtiyên azadiyê bi mêvanên xwe re bi berfirehî nîqaş kir. Em li vir gihiştin dawiya bernameya xwe bi hêviyên rojên xweş û azad bi Rêber Apo re dem baş. Rojeva Mexmûrê.